Ez li hesretên xwe digeriyam di nav xeyalên xwe yên windabûyî de. Carna dibûne ji têlên rêsandî di gewriya min de ne dikarîbûm daqurtînim û ne jî dikarîbûm derxime derve. Carna jî dibûne qîrîn, dibûne qîrîn û tevlî awirên min yên hişîn dibûn. Dibûne gilî û gazinde û tevlî bayê kur dibûn. Ez li hesretên xwe digeriyam di nav paşeroja xwe ya nediyar de. Carna diketin nav pençeyên qertelan de û carna jî tevlî tevnên heçheçîkan dibûn û bi xwe re dibirin ber welatekî nediyar ve. Ez li hesretên xwe digeriyam di dilê evîndarên ku bi evîna xwe şa nebûne. Dibûne kul û dibûne keder û di nava dilê xwe de diveşartin. Tevlî xweziyên wan dibûn û bi xwe re dibirin bêyî ku li pey xwe mêze bikin. Ez li hesretên xwe digeriyam di welatekî ji bîrkirî de bi çavên xwe nîpênaber, di şevreşkên êvaran de bi find û çiran. Carna dibûne bilîskên agir û tevlî reşahiyê dibûn. Carna jî tevlî hesretên evîna dîlberekê dibûn. Dibûne hêstir û ji kevanên çavên wê de dihatin xwarê. Ez li hesretên xwe digeriyam li deşt û çiyayên welatê xwe bêhêş û bêsewdan. Carna diketin goreke bênav û carna jî di nav keziyên henekirî de xwe bi tilîliyan ji zinaran tavêtin xwarê. Xwe li rimiyên agirên bedenan dipêçan. Carna jî di rê û şivirên pezkoviyan de dibûne hesretên zarokên deşt û zozanan. Ez li hesretên xwe digeriyam di nav deryayeke rezîl de li gir aveke bêstûn. Carna dibûne hêvî, dibûne hêvî û ber bi rojhilat ve diçûn wekî teyrekî dilşikestî. Carna jî dibûne deng vedana qîrînên zarokên roj û agirî û xwe li qendîlan dipêçan di nav govenda mirinê de. Û ez, û ez li hesretên xwe digeriyam di nav hesretên xwe de. Ez li hesretên xwe digeriyam di nav hesretên xwe de.